Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê em li pêşberî we ne. Xwarina me îro xwarinekî cuda ye. Xwe ev xwarin li her herêmê nayê çêkirin. Xwarina me bûranî ye îro. Ji xwe bûranî li her deverekê nayê çêkirin. Taybet herêma Efrînê ev xwarin yanî tê çêkirin. Yanî pê wek dibên meşhûr û merûf e. Xwarinekî esasî ye. Ev xwarin di her wextê de tê çêkirin. Havîn, zivistan, payîz, bihar tê çêkirin ev xwarin. Xwarina bûranî reng bi rengê wê tê çêkirin. Hindek kes hene mesela xidrê wê dikin wek tirşikê dikin û vala nav mast dikin. Lê ez gişkî bi xavê dixim nav masta. Em ê niha jê re bidin xuyakirin çi ji boraniyê re divê. Ji bo boraniyê nûk dibin û nîskin ji xwe nûk bi qasî kîlokê me pêş da nimandibû ji ber nûk yanî zû bi zû nakelin û nîskê min cid derane û mast e û ji xwe xidrê wê jî becanê reş e û bîber e û becanê sor û bîbaz e. Yanî ji bo tewabilê wê jî tiştik jê re navê tenê ji bo mast mast yanî bi xwe divê yan nişe ya hêkik me re bixê nav de ji bo neqetê. Niha me nişe hazir kirî bi qasî dikek çiya ye û biharat yanî ji bo vê xwarinê ne pêwîst in. Tenê xwe ye û bîbera hûr bîbera hûr li gor daxwazê ji ber me bîbera şîn jî hazir kirî niha. Heger yanî bîber ne tûj bê em dikarin ê hûr jî têxin û ger ji xwe bîber tûj bê tama wê bidê boraniyê ne hewce ye û ji vê xwarinê re zeyta zeytûna dibê. Ji ber ev xwarin yanî goşt me goşt tê de tune ye nebatî ye zeyta zeytûna esas di vê xwarinê de. Me gotibû yanî hindek kes Xidra diqelînin û dixin nav masta lê ez ê gişkî bi xavî têkim nav da. Yanî rêbaza min ev e û her hindek bi yanî rêbazekê çêdikin. Em ê niha dest pê bikin nûka daynin ser agir. Şixulê ribik saetê nûkê bên kelandin em ê nîska vala nav bikin. Ji ber nîsk zû dikelin her du jî me şuştine. Lê me nûk nimandibûn, me nîsk nenimandibûn. Em ê niha dest pê bikin nûka daynin ser û şixulê ribik saetê em ê li bendê bin û nîska vala nav bikin. Ev bi qasî kîlok noke yanî bi qasî du litir av em ê têkin û heger pêwîst kir û kêm bû em dikarin ava kelandî jî vala ser bikin. Em ê niha av indin bînin. Ev jî bi qasir litrikê yanî bi qasî du litir av em ê niha têkin. Lê ger lazim bû em dikarin dîsa ava kelandî têkin tişt pê nayê. Em ê niha bihêlînin li ser agirekî bilind heta nûk jî wek goşt Kefa wê derdikeve. Em ê kefa wê bigirin û devê wê bigirin agirê wê kêm bikin. Niha wê li ser agirê bilind bê. Ji xwe niha şixulê du deqa hebû nuh li ser agir man. Em ê niha kefa wê bigirin. Dest pê kir keliya. Divê em vê kefê ji ser wê bigirin. Xwe ne kefikî wana qirêj mesela tu bêjî wê nûka qirêj bikî ya filan bes ino kefi wek mirtikê dibê di nav de ji bo wê ez naxwazim. Niha em ê agirê wê kêm bikin û devê wê bigirin me gotibû şixulê rubik saetê wê bikelê û em ê nîska bavê nav nûka û bi hevdu re bikelînin yanî di nefsî tencerakê de em ê bi hev re bikelînin. Em ê niha devê nûka bigirin. Û şixulê rubik saetê em ê li bendê bin. Agirê wê jî kêm kin. Ji xwe şixulê rubik saetê çêbû nuhk li ser agirin. Em ê niha dest pê bikin nîska vala nav bikin. Nîsk gelek jê re navê şixulê deh deqakê jê re divê û hetanî nîsk jî hazir bibin em ê dest pê bikin xidra hûr bikin. Em niha nîska vala kin. Ji xwe ava wê jî temam e. Me gotibû eger ava wê kêm be em karin avê lê zêde bikin lê ava wê temam e. Em ê niha dest pê bikin xidre hûr bikin. Xidra me gotibû em ê xav têkin nav masta lê em ê destpêkê mast bikelînin piştre xidra bavêjin nav. Ji bo wê em ê niha xidra hûr bikin û gişkî tev hevdu bikin yanî her yekê li halê wê em danayînin tenê becana em jê cuda dikin. Bi bîvaz û becanê reş û îsot em gişkî tev hevdu bikin. Em niha dest pê bikin wê hûr bikin. Bîvaz jî ji xwe yanî ev bîvaz a a nav xwarinê yanî ne bîvaza şêrîn e. Bîvaza şêrîn çê nabê di nav de ji ber bîvaza şêrîn tehmê nadê xwarinê. Ji xwe hûrkirina wê jî yanî bîvaz hûr dibê bê hûrkirin lê xidrê din yanî wek becan û îsot hinekî mukeab gir jî bê tişt pê nayê. Bi xwe çêkirina vê xwarinê hindek kes jê kosa jî dikin nav de. Yanî çê dibê dikarê kosa jî têxê nav de bes bi xwe ez di nav vê xwarinê de tenê becana dikimê. Bi xwe îsot jî em ne bizrê wê û ne damara wê dernaxin ji bo yanî Tema xwe bide xwarinê û hindek tûjahî bidê ji ber ev xwarin yanî hinekî tûj bê xweştir derdikeve. Bi xwe behcanê reş ez bêm qey wê zêde bin ez gişka nakimê. Li gor yanî kîlok mast em ê li gor mast behcana têkin. Em niha dikarin vê terk bikin carekê li nîsk noka binêrin û bigirin dîsa. Hîna jê re divê heta em xwe di re hûr bikin hoşê çê bibe. Ji xwe me gotibû em becana tevlî wê nakin ji ber becan yekser pê re em nakinê yanî dawiyê de hema beriya ku xwarina me hazir bibe û em ê xazê vemrîn wê demê em becana dikinê ji bo becan di nav xwarinê de xuya bike yanî nehebitî. Bi xwe becanê sor jî zêde ne em gişka nakinê em ê du av tenê têkin bes. Niha me xudrê xwe hazir kir em ê hinekî li bendê bin ji ber hîna nîsk temamî nekeliyane. Em ê li bendê bin heta nî bikele û em ê dest pê bikin boranî hazir bikin. Ji xwe niha deh deqe jî çêbû me nîsk xistibû nav noka de yanî keliyan. Bi nok û bi nîska şixulê nîv saetê 40 deqe çêbû li ser agirê niha hazir e em ê agirê wê vemrînin. Û em ê dest pê bikin mast çêbikin. Me gotibû ji bo mast Nişe jê re dibe û xweyî jê re dibe hew. Em ê niha mast vala bikin. Bi qasî qedehek av em ê têkin. Û nişe jî niha em ê bi qasî qedehek av têkin wê bihelînin. Ser ava cemidî dibê bê helandin. Tamam niha me nişe heland em kanin vala nav mast bikin. Û niha em ê bi qasî du kevçî xwê. Piştre em dikarin yanî carek din wê tam bikin heger xwe wê kêm bê. Em ê niha mast daynin ser agir lê beriya ku em daynin ser agir mast ê pezê yanî gelkî tîr e. Em ê bi qasî nîv litir av têkin. Ji xwe hîne jî av jê re dibe bes ava ku me pê nû ku nîsk kelandinê jî heye. Em ê wê avê jî têkin. Niha em ê mas daynin ser agir û her tim em ê tev bidin heta dest pê dikê hew dikelê. Piştî keliya em ê xidra bavê nav de û nûk û nîska bavê nav de û arta ê bi hev de bikelê. Em ê niha wê daynin ser agir. Em niha vê birûşê ji vir rakin. Em ê dest pê bikin mast tev bidin. Heger mast neyê tevdan heta yanî dikelê her ê biqetê. Te ge heger em nişe bixinê, heger em hêk bixinê divê em Gemedayna ser agir divê bê tevdan. Ji xwe niha mast dest pê kir ew keliya em ê agirê wê kêm bikin. Û em ê dest pê bikin xidra vala nav bikin. Aniha piştî me xidra vala kir em ê nuhk û nîska vala nav bikin. Agirê vê xazê gelkî bilind e em ê dayînin ser av çûçik. Û ji xwe me gotibû heger pêwîst bike em dikarin dîsa avê têkin av jê re divê. Em qasî 9 litre av dîsa jê re têkin. Tamam ji xwe niha em ê li bendê bin heta em binêrin becanê riş di nav de yanî kêmek maye bikelê em ê becanê sor bavê nav de. Em ê niha devê wê bigirin û li bendê bin. Ji xwe niha şixulê ribik saetê çêbû bûranî li ser agir e. Em ê niha lê binirin ka çawa bûye. Yanî wayê kêmik maye becanayê reş çêbibe. Heger becana reş be me gotibû beriya ku çêbibe em ê becana sor têkin û em ê zeytê têkin. Niha bi qasî du qedeha em ê zeyta zeytûna jî têkin. Û ji xwe me gotibû em ê tam bikin heger xwe wê kêm bê em dikarin dîsa xwe yê têkin kam niha dikarin tam bikin. Ji ber kêmek mayê yanî bi temamî bikelê. Ji xwe xwe wê kêm e em dikarin qasî nîv kevçî têkin. Em ê niha hinekî tev bidin û dev jê berdin heta bi temamî becanê reş û becanê sor jî dikelin. Ji xwe agirê wê jî kêm e bira hêdî hêdî bikelê û em ê li bendê bin heta çêbê. Ji xwe şixulê ribik saetê we xwarin li ser agir ma em ê niha lê binirin û em ê agir vemirînin ji ber xwarin bi temamî hazir bûye û em ê bînin wê vala bikin. Bi xwe ev xwarin divê sar bibe lê niha em ê vala bikin ji bo sar bibe yanî di xwarina wê de heger sar bê bêhtir yanî xweş. Ji ber mast e, mast wextê bê kelandin germ bê ne ne gelkî xweş e. Sar bibê xweştir e. Yanî me got rêbazê vê xwarinê ya min wana ye ka ji min re bêjin hûn jî wek min çêdikin an bi tarîqakê din çêdikin. Yanî ev xwarin taybet pir pir sar bibê xweştir e. Yanî îro çê ku sibê bixwe hîn xweş e. Yanî ji bo xwarina vê xwarinê jî tiştek jê re nabe di ber wê re tenê îsot û bîvaz me hazir kirî. Yanî tu bê di ber re meselen birinc çêbibe ya burqurik çêbibe na. Ev xwarin bi tenê. Ji xwe niha me xwarina xwe hazir û amade kir. Ji bo me gotibû ji ber xwarinê re jî me îsot û bîvaz hazir kirî. Yani ji ber vê xwarinê re tiştek nayê xwarin. Û wek xemil em ê hinek bîberê hûr têkin ji ber xwarina me ne gelkî tûj e. Yanî bi xwe ev xwarin divê hinekî tûj bê. Em ê niha qas reşekî hema îsota têkin ser de yanî ev ya wek xemil e. Bi xwe îsotê me hûr jî ne gelkî tûj in. Ji xwe niha ev xwarina me hazir û amade ye yanî ev xwarin bi taybetî li herêma Efrînê tê çêkirin. Yanî li her herêmê nayê çêkirin û her kes jî naxê. Me gotibû ev xwarin reng bi rengê wê tê çêkirin yanî rengê wê cuda tê çêkirin ne ino reng bi reng tê çêkirin eynî tiştê ku dikefê lê bi rengekî din jî tê çêkirin. Û me gotibû hindek kes jê kose jî dikinê lê min becan bi tenê xistinê. Niha xwarin hazir e. Efiyet û nûşî can bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.